Duh şandarên Netewên ya girtîst Ivan Dimistura piştî ku li gel endamên Encûmena Ewlehiya Navdewletî li Cunevê civiya û krîza Sûriye û helwestên opozîsyona Sûriye û rejima Esed gengeşe kirin, Dimistura ragihand ku civîna Cunevê wê di dema xwe de bê encamdan ango 25 vê mehê. Û di heman demî de, Dimistura eşkere kir ku taniha gelek pirs hene di derbarê çareseriya siyasî li Sûriye de bê çareserî mane. Ji aliyê xwe ve hevrêzgarê giştî yê desteya bilind ya danûstandinên opozîsyona Sûrî, Riyad Hecab piştî civîna wî li gel Wezîrê Derve yê Almanya Frank Steinmeier ragihand ku opozîsyona Sûrî amade ye ku dest bi proseya siyasî li Sûriyê de bike û desteyekî ji bo hikûmeta veguhêz li Sûriyê ava bike û ew hikûmet hemî desthilat di destê wê de be. Her wiha sîstemekî ava bike, hemî pêkhateyên Sûrî tê de beşdar bibin, bê ku Beşar el-Esed û rejima xwe di nav wan guhertinan de hebe. Riyad Hecab her wiha serbar kir ku awan ji Steinmeier re tekez kirine ku divê jingeyeke ewlehî ji destpêkirina danûstandinan re bê peyda kirin, weku bicîkirina rêkeftinên Cunevê, birawestandina welatên derve ji pêkanîna operasyonan û rawestandina şer û pevçûnan, her wiha rakirina dorpêçkirinê li ser gund û bajarokên Sûriyê û rêdan birêxistinên navdewletî ku alîkariyan derbasî Sûriyê bikin û alîkariya welatiyan bikin. Her wiha rawestandina armançkirina welatiyên sivîl û berdana hemî girtiyan ji girtîgehên rejima Esed û hemî karên ku niyazên baş tê de tên diyarkirin. Mercên opozîsyona Sûrî ji aliyê siyasî ve jî weku derketina hemî hêzên biyanî ji Sûriyê, weku milîşiyatên Hizbullah û çekdarên Eyranî û hêzên Rosî û pabendbûn, birêkeftin û biryarên navdewletî, weku rawestandina bombebarankirina welatiyên sivîl ji ber ku rejima Esed û nûnerên wî nema nûneretiya karûbarên serkirdehatiyê li Sûriyê de dikin. Her li ser mijara beşdarbûn û amadebûna opozîsyona Sûrî ya siyasî, aliyê çekdariyê opozîsyona Sûrî weku grupên îslamî jî dibêjin, ew beşdarî guftûgohên Cunevê nabin eger benda 12 û 13 ji rêkeftina Cunevê ya ku dibêje divê şer û pevçûn li Sûriyê raweste û dorpêçkirin li ser gund û bajarokan rabe û alîkarî jî derbas bin, eger na ew beşdarî danûstandinan nabin. Zeyd Hesen, Ark.